Bi hişmendiya kî em hişyar bûn? Ez ji we dipirsim. Bi hişmendî, bi felsefe, bi riya siyasetê em bi Serok Apo re hişyar bûn. Hevalno! Xeta ku di 1993 de Birêz Ocalan cara yekemîn dest bi rê û rêbazê aşîtiyê kiribû. Win amade ne ku cardin ew rê vebe. Yek denkî ez ê ji we bipirsim, erê? Cardin! Cardi hevalno! Mala we hezar car ava. Aşîtî, aşîtî bereket e. Aşîtî hizkirin e. Aşîtî malavayî ye. Em bi hev re cardin bi dengik bilind bêjin Serok Apo Newroz li te pîroz be, li hevalê zîndana ê jin û mêr tev pîroz be. Ê bi Xwedê dengê we dengê we ê ku vî welatî sevk û îdare dikin dengê we çû wa jî. Em hîvî dikin em hemû bi hev re piştî.